destpêka şeşemîn Festîvala Rewşenbîrî ya Duhokê ye. Festîval ji aliyê Yekîtiya Nivîserên Kurd Leqê Duhokê ve hatiye rêkxistin. Di festîvalê da nivîskar ji her çar parçeyên Kurdistanê û hejmarek welatên cîhanê beşdar in. Di nav da 44 nivîskarên Rojavayê Kurdistanê. Bêguman wextê eşqala festîvalekê dikin ya mehrecanekê dikin. Festîval û mehrecan ew hezkirin û girmîna a ruhê milletekî xelkekî netewekî. Ev festîvala şeşa ku li Duhokê çê dibiya Rewşenbîrî. Bi rastî cem wateyê gelekî mezin didî ji ber nivîskar ji her çar beşên Kurdistanê lêkom. Nivîskar, rewşenbîr, hunermend, çîroknivîs, romannivîs hemî tên te folklornasa jî tên li vê festîvalê kon dibin hem hevnasîn çê dibe û hem jî hev li kontak dibin ji aliyê pozîtîvtir. Nivîskarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin gelek mifayên festîvalên bi vî rengî hene. Gelek bi rastî mifa jê tê wergirtin. Tevaya parçên Kurdistanê kom dibin û her wiha ji derveyî Kurdistanê jî bêguman mifayê ji hevdî werdigirin. Rasta dibe ku îro çanda Kurdî di rewşeke alûz û arîşe de dibarê li Rojavayê Kurdistanê lêbelê dîsanê jî bi rengên va têkiliya mirov dikare bêje çanda Kurdî rewşenbîriya Kurdî berû xêrê diçe berû başiyê diçe berû ku bikarbe nama xwe bigihîne. Giringiya vê festîvalê gelekî heye di warê wêjeyî de û tora Kurdî de toraya Kurdî de ji ber ku ji gelek perçê Kurdistanê hatine ji her çar perçê Kurdistanê ji Kurdên Ermîniya ji Kurdê Xurasanê. Di festîvalê da hejmarek helbest hatin pêşkêşkirin û panelên cuda derbarê pirsên ziman, wêje û edebiyata Kurdî li her çar parçeyên Kurdistanê û diyasپora hatin pêşkêşkirin. Di şeşemîn Festîvala Duhokê ya Rewşenbîrî da ku duh dest pê kiriye û îro bi dawî dibe 120 nivîskar beşdar bûn.